Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Xwişk û birayên ezîz, ev dersa me ya didwe ye ji gotinên pêşiyan yê Fransa. Em ewil orîjînala wê teqdîmê hewe dikî, piştî hingê kurdiya wê pêşkêşê hewe dikî. Me her du jî nivîsîne. Hem gotinên Fransa yê yên pêşiyan bi zimanê wa û hem jî kurdiya we jî min bin hev re nivîsîne. Ez ê ewil astê wê bixwînim, piştî hingê kurdiya wê çawa re bêjim. Dibêje, Le conte fait à la maison ne ressemble pas à celui du marché. Dibêje hesabê malê û yê sûkê ley nade. Hesabê malê ew hesabê te li mala xwe kirî û yê sûkê, yê çarşiyê ley nade. Her du carna ley nade yanî wek hev dernakeve. Carna te hesabê xwe li mal dikî, hesabê sûkê, hesabê hesabê bazarê cudatir derdikeve holê. Hesabê malê û yê yê sûkê ley nade. Dibêje abondance de bien ne nuit pas. Abondance de bien ne nuit pas. Malê zêde zirarê nade. Malê zêde zirarê nade. Bila te malê te zêde be, zirara wê nake. Bila ne kêm be, bila zêde be. Abondance de bien ne nuit pas. Belê, dibêje mieux vaut tard que jamais. Mieux vaut tard que jamais. Şûna ji binî nebe, bila dereng be. Jina tiş şûna tiştek ji binî ji asl temam bi timî nebe, bila dereng be. Yanî bi tirkî bijêm ji geç olsun güç olmasın. Şûna ji binî nebe, bila dereng be. Dibêje avant d'entrer pense à la sortie, avant d'entrer pense à la sortie. Heta tu neketî derekê, derekê va, heta tu neke, he, hê tu neketî derekê va, hesabê derketinê bike. Hî tu neçûyî derekê va, bije gelo ez ez biçim wê dê va, ez ê çawa derkevim? Divê hî tu neçûyî derekê va, hesabê derketina ji wê ji wê cihê bike. Belê, dibêje, Cette celle que le cœur aime qui est jolie. Cette, se, celle que le cœur aime qui est jolie. Tişta dil jê hez bike ew e spehî. Tişta dil jê hez bike ew e spehî. Yanî tiş dilê te çi hez bike çavê te de ya spehî ew e, ya spehî ew e ji bo te. Dibêje loin des yeux, loin du cœur. Loin des yeux, loin du cœur. Tişta ji çavan dûr e, ji dilan ji dilan jî dûr e. Tişta ji çavan dûr e, ji dilan jî dûr e. Belê, divê tişt yanî dostê ma her wextê nêzîkî ma be heta ku ji dilê ma dûr nekeve. Yanî mû bihê tişta ku ji çava dûr û ji dila jî dûr dikeve. Tişta ji çavan dûr ji dil ji dilan jî tişta ji çavan dûr e ji dilan jî dûr e. Bêje c'est le premier pas qui coûte, c'est le premier premier pas qui coûte. Bêje ya muhîm gava ewil e, ya muhîm gava yekemîn e. Yanî te te şixulkê de rêkê de te gava ewil avêt ji bo şixulkê te teşebusek ya ewil kir ew ê mana wê çi ye? Dawiya wê jî yê bê yanî dewama wê jî yê were. Ya muhîm çi ye? Ya muhîm gava yekemîn e. Il n'y a pas de rose sans épine. Il n'y a pas de rose sans épine. Tu gul bê strî nabe. Tu gul bê strî nabe. Yanî her gulekê mutleqa striyê wê jî heye. Çiqas tişta spehî be tişta nespehî jî pê re heye. Çiqas tişta xweş be nexweşîkî jî pê re heye. Bi xwe re tîne. Dibêje pas de nouvelle bonne nouvelle, pas de nouvelle bonne nouvelle. Carina nehatina nûçeyan nûçeyan jî nûçeyek baş e. Carna carina nehatina xeberê xebera xeber negirtin jî nûçeyek baş e, xeberek baş e. Carina nehatina nûçeyan jî nûçeyek baş e. Dibêje du choc des idées jaillit jaillit la la lumière. Du du choc des idées jaillit la lumière. Dibêje lihevketina ramana li hember hemberhevhatina li ji leyketina fikra ramana ronahiya rastiyê derdikeve holê. Wate fikir leyketine û munaqeşe kirine û munazara kirine û bi hev şêwirîne ser meselekê di sê fikir Ji wê çi derdikeve? Ronahiya rastiyê derdikeve holê. Lihevketina ramana ronahiyê, ronahiya rastiyê derdikeve holê. Tirkî dibêjin çi? Musademê efkardan berîqeyê heqîqet duar. Yanî fikirlerin çarpışmasından hakikat kıvılcımları çıkar. Demek ki bu Fransız atasözünün Türkçe'ye tercümesi bû. Belê, lihevketina ramana ronahiya rastiyê derdikeve holê. Dibêje cihên şiyenkî abuwa şiyenkî abuwa ne mox pa şiyenkî abuwa ne moxt pa. Dibêje sayê birayî mirovî gez nade. Sayê birayî mirovî nagire. Belê. Dibêje, Ceux qui viennent de la, de la, de, de la flûte s'en vont vers la, la tambour, vers le tambour. Ceux qui viennent de la flûte s'en vont vers le tambour. Dibêje, tişta bi bilûrê bê yê bi tambîlê, tambîlê biçe. Tişta bi bilûrê, bilûrê bê yê bi tambîrê, tamburê, tambîlê biçe. Belê. Yanî tişta rehetî mû dest xwe bêxe yê bi rehetî jî biçe. Dibêje Commerce, commerce un visite à la fois. Commerce un visite à la fois ziyaret û ticaret bi hev re. Ziyaret û ticaret bi hev re. Yanî hem ziyaret hem hem ziyaret hem ticaret. Ziyaret û ticaret bi hev re. Dibêje Autant de tête, autant d'avis. Otan, otan, de tet otan dawî, çiqas serî ewqa raman, çiqas serî ewqas raman, yanî çend serî hebe ewqa fikir hene. Fikra insana jê cuda cuda ne yanî çiqas serî ewqa raman, ewqas raman, ewqas fikir yanî. Şarbûniyê e metx şelwî, şarbûniyê e metx selwî, şelwî, dibêje çi? Bi dest û rûyê xwe yê xwe yê tanî, bi dest û rûyê xwe yê tanî jî, tanî ve ku mirçî jî axayê mala xwe ye. Bi dest û rûyê xwe yê tanî ve jî, tanî ve ku mirçî jî axayê mala xwe ye. Her kes axayê mala xwe ye û ku mirçî jî yanî bi rast ser û destê xwe yê tanî ve û reş ve jî ku mirçî jî axayê mala xwe ye. Divê tu kesê biçûk nebînî, kêm nebînî. Belê dibêje chacun a son côte faible, chacun a son côte a son côté faible, chacun a son côté faible. Her kesê alikî alikê xwe zeîf heye. Her kesê alikê xwe zeîf heye. Yanî zefa her mirovekê heye. Hin hin alikê xwe va qewî ne, lê belê bi alik di va zeîf in. Her kesê alikê xwe zeîf heye. Dibêje, Chacun, chacun prend son plaisir différemment, chacun prend son plaisir différemment. Ji tiştekê zewqa her kesê ji hev cuda ye. Ji tiştekê zewqa her kesê ji hev cuda ye. Yanî her kes ji tiştekê zewqa xwe ya bi taybetî digire. Zewqa her kes ya bi taybetî ya xisûsî şiyê de cuda ye. Dibêje Tûskî bixîl ne pa ox, ne pa zox. Tûskî bixîl ne pa ox, ne pa ne pa zor. Dibêje her tişta bibiriqe ne zêr e. Çiqa tişta bibiriqe ne zêr e. Car her tişt bibiriqe Waya can be, waya tiştek tişti bêqîmet be, çi qo tişta bibiriqe nebêje zêr e. Çi qo tişta bibiriqe ne tişta bibiriqe ne zêr e. Her tişta bibiriqe ne zêr e. Belê, dibêje chaque chose a son temps. A son temps, chaque chose a son temps yan dibêje çi? Her tiştekê mîadik ya xwe heye. Ji bo her tiştekê mîadik mîadik heye, her tiştekê mîadik wextikê xwe heye, wextê ew wext hatiye ew wext hatiye ew tiştê. Bê cih ew tiştê çêbe. Belê, dibêje en toute chose il faut considérer la fin. En toute chose il faut considérer la considérer la fin. Di her tiştê de pêwist e temaşa li paşiyê. Li her tiştê de pêwist e lazim e temaşa li paşiyê. Li kurmancî me de jî dibêje temaşe li paş e. Lazim e mû fikara dawiya şixuleyê bike. Mû welî hemû welî zahirê wê nenêre. Di her tiştê de pêwist e, pêwist e yanî lazim e temaşa li paşiyê. Belê, dibêje qui n'a pas rien ne perd rien, ne perd rien. Qui n'a pas rien ne perd rien. Kesê tu tiştê wî tine tine be, tu tiştê wî zaa nabe. Kesê tu tiştê wî nebe, tu tiştê tu tu tiştê wî zaa nabe. Yani tişta tişta te tine be, tişta zaa nabe. Mesela pazê te tine be, gurî nakeve tê. Em bijî erdê te dexla te tine be, teyrûk lê nayê. Çimkî benî kesê tu tiştê wî tine be, tu tiştê wî zaa nabe. Yanî malê te hebe, derdê te jî heye, malê te jî hebe, malê te hebe, em bijî dijminê wî malê jî, xisara wî malê jî caran heye bi hebe. Dibêje deux bala deux baladins deux baladins ne dansent pas sur le même corde. Deux baladins ne dansent pas sur la même corde. Dibêje du cambaz li ser yek tayê nalehîzin. Du cambaz ew ê ser ta Ta rêva çine, werîsa rêva çine, du cambaz li ser yek tayê, ser yek werîsê na nalehîzin, bi rêva naçin, nalehîzin. Dibêje, on on récolte ce que ce que l'on l'on a semé. On récolte ce que l'on a semé. Yanî çi? Tu çi biçînî, tu yê wê bicevînî. Tu çi biçînî, tu yê wê bicevînî. Tu yê wê biçinî, wê dest xwe bixî. Belê, dibêje, Au besoin l'on connaît le véritable ami. Au besoin l'on connaît le véritable ami. Dibêje, di mehtaciyê de dostê rastîn tê naskirin. Di di devera mehtaciyê de, wate tu ketî tengî, di di mehtaciyê de dostê rastîn tê naskirin. Bêje ce que ce que femme ce que femme veut Dieu le veut ce que femme veut Dieu le veut Tişta jina bivê Xwedê jî divê Tişta jina bivê Xwedê jî Mana wê çi ye? Tişta jina bivê ew tiştê bê cê Tişta jina bivê ew tiştê bê cê Xwişk û birayên ezîz ez ê tiştek welî hûn pî beşeşî pê kenûk eşara bêjim bêje di hovalê hev hebîn di mirov dostê hev hovalê hev hebîn yekê şê di pirsî got gelo li mala hewe de ştexaliya dûvahiyê kî dibêje yanî qerara dûvahiyê qerara axir kê dibêje got ez ê îtiraf kim jina min dibêje yanî qerara dûvahiyê ji peyva dûvahiyê ya jina min e li malê de ew dibêje wey wê çêdibe vico got vico wî şê dipirsî got gelo li mala hewe de Ştexaliya dawiyê ya dîvahiyê kê dibêje, çi kî dibêje, got ez dibêjim. Got tu çawa dibêjî? Çawa tev tev yanî muwefeq bî li vê de? Got ez ê tiştkê bê, ez tiştkê dibêjim. Jina me tiştik tam xîlafê wê dibêje, tam tersê wê dibêje, ez dibêjim xanim ser serê me, ser serê xwe bila wey te be, Aha dîvahiya ştexaliyê mala me de ez dibêjim. Bêje ev jî ez dibêjim. Bêje tişta jinê bivê Xwedê jî divê. Tişta yanî îrada jinê îrada Xwedê. Yanî tişta jinê bivê ew tişt î miheqeq yanî yê ser vo bike bin vo bike. Dê dibêje devê te re biçe û kepê te re derkeve welî yê wê îşê bîne cê. Belê tişta jinê bivê Xwedê jî divê. Dibêje Fransız welî dibêjin. Belê bêje abûş abûş Close n'entre point de mouche. A bouche close n'entre point de mouche. Bêje devê girtî be qet mêş no no norevitê. Kes devê girtî be qet mêş norevitê. Noçi tê do. Devê devê mo girtî be heta mêş neçe devê mo do. Devê devê xwe ji devê xwe hebe diqana zarar mû zararê nebîne. Devê girtî be qet mêş mêşa reş no no ravitê no çi tê do. Bêje kan leş leşa leşa mang. La souris, la, la souris danse. Quand la chat mange, la, la souris, la sou, souris danse. Dema kitik ne hazir be, mişk ji keyfa direqisin. Dema kitik, kitik ne hazir be, mişk ji keyfa direqisin. Keyfa mişk, mişk, mişka li cihê xwe de ye. Bêje, Ceux qui nuit à l'un sert à l'autre. Ceux qui nuit à l'un sert, sert à l'autre. Bêje tişta ji hinan re hinan re zerer e dibe dibe jî dibe ji hin ji hin din re feyde be. Tişta ji hina re şin mirov re zerer be dibe dibin di hin din re dibe ji hin din re feyde be. Tişt zerar biş hina ra muhtemele feyde biş hin dira. Ez ê dîşa tiştek bê kenû çara bijim xwişk û birayên delal. Dibêje Mela Nasredîn di kurê wî hebî. Yekê li gundekê bî dijiya, yekê din li gundê di dijiya. Vêca rojkê jina wî jina Mela Nasredîn got Mêrê xwe got Mala Nesedîn, Xoce, ka robe here pirsa va zaroko bike ka halê we, pergala we çi dikine, çawa ne? Yanî halê we bipirse ka çi dikine. Got belê. Ço nê kurê xwe li gundekê ewil. Ço rex kurê xwe em jî yê mezin û yê biçûk ço rex yê nik wî. Got kurê me tu çawa nî, îş, emil çawa ne? Got yabo îsal min gelê gele dexil çandiye û tov avêtiye û ehlê ziraetê me min dexil avêtiye heke baran bê keyfa min li cihê xwe ye îşê min sibehî ye heke baran nehê nehat diya min ê ser min bigirî anam ağlayacak yani bije diya min ê ser min bigirî belê tamam neyse çû cem kurê de got kurê min tu çawa nî îş û halê te çi ye got yabo îsal min gele Masraf kiriye ji bo çi? Ji bo kerpîça, ji bo toxla, ji bo kiremîta, ew bo cerka tiştê yanî tiştê bi axê heriyê tê çêkirin. Min gelek yatirim, min gelek yanî masraf kiriye li vê meselê de. Heke baran neyê îşê min li cihê xwe ye. Lê hey baran hat hingê diya min e ser min bigirî yanî îşê min xirab e. Tamam. Bêje hat mal. Jina wî got çawa nin zarok? Te çawa dîtin? Got hermet yanî got xanim yanî her li her hal û karê de îsal xwe ji girîn ji girî re hazir bike. Baran were jî tê bigirî, baran neyê jî, baran bibare jî tê bigirî, baran nebare jî tê bigirî. Baran bibare ti ser kurêkê xwe bigirî. Baran nebare tê ser kurê xwe yê di bigirî. Her weziyetê de, her halê de xweş girî re hazir bike. Bi ca vê dibêje çi xwişk û birayên delal bêje tişta ji hina re zerar e, zerar dibe ji hin din re feyde be. Baran hatin ji yekê re zerar, ji yê din re feyde. Welî. Xwişk û birayên delal bila vê dê bisekîne vîdyo me zêde dirêj bî heta dersî ke me ya din bînin xêr û xweşiyê de.